Ev dem û her çaxên we bi kêf û xweşî werin derbaskirin. Dayikên hêja û delal, kesên di van keliyan de li me temaşe dike, her wiha jî guhdarî dike. Em bi we re ne bi xelekekî nû ji bernama Jiyana Dayikê. Em tê de bûne mêvanê dayikekî xwe, ew bi xwe ji bajarê Dirbêsiyê ye. Niha jî li cihê karê xwe dimîne, hêm jî tiştên xwezayî di nava destê xwe de dide çêkirin. Kam derbas bin, him em karê wê jî nas bikin, hêm jî jiyana wê bi awayekî berfireh çawa derbas dibe. Merhaba. Ehlen sehlen serçava. Çawa yadê roja te çi ye? Wala canê te sax be. Hûn çawa ne? Em baş in, spas. Li cihê karê xwe yî jî karê te çawa derbas dibe? Wala karê me elhemdulillah xweş derbas dibe û iqbal jî heye. Belê. Gelek ana vedigerin xwezaya xwe. Belê rast e. Lê em ji vê xwezayê çêbûn û em vedigerin dîsa xwezaya xwe. Belê rast e. Û iqbal pir heye ji alî nexweşiyê ê cildî de be, ji alî nexweşiyê ê movika de be. Yanî iqbal gelek heye xasen ê ge zarokan hîne der. Yanî em dinarin piştekî ya esibwan çêdibe îja berê xwe bi xwezayê ve dikin. Nêwî sekê jî em ê li xwezayê vegerin. Belê rast e. Ya de ka niha ji bo em jiyana te nas bikin him jî rewşa te di nava kar û xebatê te wan çawa derbas dibe em herin aliyekî din em jiyana te nas bikin û bi hev re jî li te guhdarî bikin. Temam keza. Kerem bike. Îcar helê kam te nas bike, navê te tişkû derê ye? Navê min Xalîse Çelebî Ehmed e. Ez ji Hesekê me, bajarê Hesekê me. Belê, serçava. Edî niha tu çend salî ye? 48. Emir giş be. Jiyana te çawa derbas dibû? Jiyana me yanî ana derna em dên xwe ziyam bi berê. Rojên berê. Bi rojên berê û ne ana. Bi rastî em di malbatekê de rabûn em keçik pir bûn. Em 11 xwe hin. Maşallah. Sax be. Em 11 xwe hin. Ê me hilmê min ji destpêkê de min dixwest ez textor bim. Ev ev hilmaya di serê min de mabû. Taban di ber karê me nî wekî din re jî yanî çi karê hebû jî me dikir lê di di tib de min xwe dît. Kêfa min ji xwezayê re hat. Rexmê ke ino me Tenduristî xwendî jî ji alî temrîdê vana min xwendîye. Bes ino min xwe di xwezayê dît. Min ji xwezayê hez kir. Ji emrekî pir biçûk de min da dû xwezayê. Yanî emrekî dehsalî awa me dayî dû xwezayê. Û min ji xwe re tecarib çêdikirin, min derman çêdikirin, min xelte li hevdû dirikubandin. Yanî berê tiştê di eyamê me de ne wek ana mitwefir e. Mirin tiştin besît bûn, heyanî ki digiyan destê me re, heyanî ki me re peyda dikir, hebkî zehmetî hebû. Ana zehmetî nemayî, tu karî ser telîfonê tiştê xwe giçî heciz bikî û bê. Bes ino berê zehmetî ye, rexmê zehmetiyayê jî xweşbûn hebû. Neka wê hebû, tema wê hebû. Ya de çima her dayikekê ev gotin dibêje? Çiqas zehmetî hebe lê xweşbûnek wê hebû. Xweşbûna wê hebû, ji alî xwezaya wê dê, ji alî karê wê çaxê hereke hebû, ma neşatek dida canê însan. Ê niha rehetî çêbûyî pir bûyî, nexweşî jî pir bûyî. Yanî çiqas însan xwe dixi rehetiyê de lê piskirêke di laş de derdikeve. Ê çir em tên xweziyan berê. Ê pir em tevgera me hebû, me kar dikir, xwîna canê însan xweşik dimeşiya. Tiştê berê sehî bûn ne wek niha. Niha tişkî sehî ne giş bûn hormonat. Belê wilo. Ya de niha te got demên berê herî zêde her kes bi karê xwe mijûl dibû ekter jî. Te bi xwe te hez kir meselen ya te çi kar kir di jiyana xwe de di demên berê de meselen ez bawer im te got ji bajarê Hesekê me. Ez ji bajarê Meselen li wê dere hanê we çi dida pêşiya xwe ekter jî? Di alî kar de em diçûn me çikak dikir. Taban me meşrû ji xwe re digirtin. Me meşrû digirt, me çikak dikir, a pembo, me rikaş dikir. Heta erd me miçle dikir, me avdan dikir. Wilo li yadê ne ner yadê gelek kar kiriye. Di ber de me xwendina xwe jî dikir. Belê. Ya dî niha heya kîjan refî te xwend? Te xwendina xwe bi giştî temam kir? Na, min bi giştî temam nekir. Bi rastî ez giham heyanî hefta û min betal kir. Didî hinek demên berê ekterşî hingî ji kar hez dikirin, hingî kar dikirin, êdî xwendin jî didan alî û carna jê jî digotin ino ne ji adatê me yî keç yan jî jin e here medresê. Na ême em ne didê vê fikrê bûn, bileks malbata me gelek giş xwendinê hez dikir. Aneke yanî malbata me giş xwendevan em nabên gîhan hestê pir giran yanî niha bekelor yanî bes ino ji xwendinê jî hez dikirin dixwestin yanî Malbata me nû keç bin wila xort bin, teban birak min tenê ye. Dixwestin xwendina xwe jî bikin û karê xwe jî betal nekin. Yanî ne di dê vê fikrê bûn. Mesela yadê dema ku we erd ji xwe re digirt yan jî hûn diçûn di nav de, tu kê ekter çî hûn diçûn? Ez û du xwişkên bûn û dayika min bû, rehma Xwedê li mirî hazira bi lê bavê min bû, rehma Xwedê li wan be. Vana yanî em li ser wî meşrûî diman, me meşrû digirt, me sed dolim erd digirt. Me sîh çel dolim dikir bexçe, ê mayî me dikir bistan. Belê. We çi û çi ji xwe re çêdikir meselen? Bi rastî me be'can bûn, xiyar bûn, bamî bûn, be'canê reş bûn, îsot bûn, petêx bûn, şebeş bûn. Yanî ev şînkaya ge no di meşrûa de çêdibe. Vaya timî me da tanî. Ji xwe piştre meselen we karê ser desta tiştên wilo we dikir? Karê ser desta min kiriye û heya niha jî ge kêfa min jêr tê derna ez li vir ez dimînim ez ji xwe re gulekê çêdikim. Meselen tiştek be ez zanim tiştê ser desta di dema ku ez sefê çara bûm wê çaxê wê çaxê ez raîde derketim ser mistewa Qitr di tiştê ser desta yedewî yanî gelek tişt min çêkirine min mezherî çêdikirin bi darkê bûza min elbê meharima çêdikirin min bûkê biçûçik tanîn û min tentene çêdikir dikir kirase ji wan re hebûn êgê min dikir elaqe hebûn êgê min dikir menzer ez gula çêdikim gulên ez çêdikim wek gulê tebîî ne. Bi kornîşê jî min çêkiriye. Bi kornîş wek madak kaxet e, gelkî nerm e. Min bi wan çêkiriye, min bi solefanê çêkiriye, min bi gelek tişt. Heta sabûn me tanî, min debûz dixistênê, min selik çêdikirin jê giş bi solefanê. Belê. Yadê niha ev tiştên wilo herî zêde mesela tiştên ser dista yan jî aliya tiba xwezayî te ji ku derê digirt? Kî herî zêde te ji te fêr te fêr dikir yan jî danî pêşiya te? Yanî ez min xwe fêr kir ji alî tibê xwezayî de. Ino fudûla min hebû evaya xewn û xeyalê min bûn. Çûkanî di bi te re bû. Çûkanî di bi min re bû. Ema tiştê gi ser desta bi rastî di medresê de tişt şanî me dikirin. Û teban tiştên me jî ji eqlê xwe îxtîraq dikin. Îxtîra dibê yanî derna peyvek heye bi erebî dibê elhace ummul îxtîra. Derna yanî mere bi hacetê tiştekî mere dixwaze ji xwe çêke. Ez di kenza de min sûf çêkiriye. Evaya jî min tê di kar kiriye. Yanî di wê demê de me gelek me kenze çêdikirin. Teban karê wan kenza jî hebû, ne ji me re bû, diçûn cînin din ew kenzana ke alîkarî me çêdikir. Belê. Niha meselên tiştên ser desta we çêdikir we nedifirot ya tenê ji bona malbata xwe wekî dostekî we be alîkarî ji bo tiştekî? Na na bi rastî nû firotin me nefirotî. Belê. Na me firotin nefirotî lê me çêdikir alîkarî. Belê. We xwest yanî we hez dikir hûn çêkin û hûn bidin. Em çêkin û em bidin û em me ji xwe re çêdikir. Me şexsê xwe jî re çêdikir. Me kenzê xwe çêdikir, lefahiyê xwe me çêdikir, me kumê xwe çêdikir. Gelek ne ma ji bo çi ez êm xwe ziyan berê ne bi niha. Niha giş bûne mekîne, mekîne çêdikin van tiştana derkes nema tê dinare yanî sedî yek belkî derna ji xwe re sîx bişixulin ya di sîx ke ya sîxkekî bişixulînin. Yanî niha piştî tu ji bajarê Hesekê hat vê dera hanê jiyana te çawa hat guhertin? Bi rastî yanî gelek texeyîrat di heyata me re çêdibe. Malbata me re şiklek e, malbata hevjînê me re şiklek e, adatê wan şiklek in û adatê wan şiklek in. Yanî nabin wek hev. Bi rastî zehmetî hebû. Min zehmetî dît pir cî, ne hindik. Niha tu çend salî bû tu hat bajarê Dirbêsiyê? Bi rastî ez 16 salî bûm. Ez qasir bûm. Ya de çima wê dema hanê bûlo temenekî biçûk? Bi rastî yanî a ke di nav xwehê xwe de mezin bû jî ez bûm. Ino ez bûm 16 sal ku vaya mezin bûyî di nav xwehê xwe de ez di dê di di wê wextê de ez di dê fikra ke ino ez bi cahiltî bizewicim û nefsa wextê jî yanî peyva mere li ber bav. Û li ber bira vana ti nebû. Ne nû bavê min zalim bû na destê xwe rokê nedayî me û ne rokê yanî dengê xwe li me bilind kirî. Bes şerm hebû. Me fedî dikir. Me nikarî bigota na ez viya nakim ya zê viya evaya giştin nebû. Belê. Ê niha ya bo îca ji ku derê we çawa hevdû nas kir? Ya bo ji Dirbêsiyê yî. Belê. Û ez ji Hesekê im. Bi rastî xaltîka wî cîranê me bû. Û me ji hev re dît. Belê. Û subhanallah nesîb çêbû. Belê. Piştre ya dê mesen te hat bajarê Dirbêsiyê te karekî çawa danî pêşiya xwe, te çawa zarokê xwe mezin kir? Bi rastî ez dema ku ez nav malê de bûm min nikarîbû tiştek bikiraya. Tenê mal bû, kuflet bû, eyal bû, karê çolê bû, karê malê bû, heşa piz bûn. Yanî ez incex Min dileheqand. Dema ku du zarokên min çêbûn ez veqetiyam. Ê dema ez veqetiyam min gelek tişt dan ber xwe. Min mekîne ji xwe re anî, min bi ro min çawa dikir, min hefandin dikir. Ji xwe re hefandin dikir, min xwezaya xwe di ber re çêdikir, geh hinek bihatana. Bi şevê ez rûdiniştim ser mekînê. Min çek zarokê xwe re didirût. Min lebok ji wan re çêdikirin. Ana yanî lebokê ge ez çêdikim tê bê ê cahiz in. Min ser destê xwe min ji wan re difesiland û min ji wan re min digot yanî ez nikarim wê çaxê feqîrtî jî hebû, zehmetî hebû. Erê yanî tişt erzanî bû ne xela bû wek niha lê her tişt qîmetê xwe her tişt wexta xwe de. Belê rast e. Ê wê çaxê yanî meselen wereqe dimeşiya lê niha aneka yanî tu bi hezara tu xela tu roja te yanî tu kêmanî tişkî neyîn tê sedhezarî xerc bikî. Ema di wê wextî sedhezar xanîk danî. Belê rast e. Xanî dihat pê kirîn. Belê. Ê min karê xwe wa dikir, min ji xwe re menazir îcar çêdikirin, min difirotin. Min pê meîşeta xwe dikir, min ber xwe dida. Ez ji nûekî ez nizanim rûnê. Ev sîh salê min el Dirbêsiyê me, ket sala 31 de jî di 95 de ez hatim min Dirbêsiyê. Ji wê dema hanê heta roja îro ez bawer im tu kar dikû tu rûneniştiye. Me kar betal neke ez nizanim yanî roja ez rûnê me nizanim yanî ez ne rehet bim ne ez nizanim xwe bavêm erdê. Belê. Ez nizanim. Hinek hene meselen taban bin derb û cê wan dixeyire nizanim bi devê hevalê xwe dibikenin ê me ez ne wan. Belê. Yanî ez çawa bim ez devê hevalê xwe dikenim ez ê ram yanî bikûn ez gelkî taban im jî ez nizanim. Yanî min rûniştin nedîtî, min rehetiya wilo zêde nedîtî. Belê. Yadê niha te qal kir destpêka wê tu beriya du zarokê te çêbûn tu tev malê bû. Jiyankirina tev malê çawa bû, heywanê we hebûn, we çawa bi hev re tensîq dikir karê xwe? Bi rastî heywan hebûn dora 50 heywanî hebûn cem wan. Taban ne di hewşê de bû, aş hebû, me xistibû aş de. Ê zî sibehê raba ma min ê ew aşaya giş rêj kiraya, min ê şemlê wan daniyana ji bo berxikê wan, şîrê wan çik neke. Min ê paqij bikiraya, ez dihatim me hevîr dikir. Taban min me hevîr dikir, karê malê min dikir lê ino min nan lê nedixist. Xesiya min wê nan lê dixist. Xwarin min ê her tişt li ber destê hazir bikira lê ew ê xwarin çêdikir. Her însan û elimî ser neka destê xwe ew tema destê xwe e. Zehmetî hebû, kuflet mezin bû. Gelek bûn. Ille yanî meşakil hebû, qerebalix hebû. Gelek tişt di heyata me de derbas bûn. Belê. Yadê niha piştre ji xwe te xewn û xeyalê xwe jî pêk anî. Niha wek merkezek him jî Te tiba xwezayî tê de dimeşandin, ti karê xwe dimeşîne, rewşa karê te çawa derbas dibe? Bi rastî destpêka wê gava ge ino eridandin ser min weqfa jin got ino me navendekê vekin. Bi rastî wê çaxê min got ez giham xewn û xeyalê xwe. Leno ev daxwaziya min bû min dixwest cîk xas hebe bi jina bi karê me re rehetiya xwe distîne. Malbat li hemberî min sekinîn qebûl nekirin. Bi rastî yanî peyv çêbûn û yanî tedaxulat gelek çêbûn. Bi rastî ez li hember gişa sekinî. Min got hûn ne hûn min xwedî dikin û ne hûn ji min re diqedimîn. Bihêlin ez ê jiyana xwe bikim. Ê zarê xwe ez ê xwedî bikim. Min zarê xwe jî giş bi xwendin dane. Giş bi şehade ne jî elhemdullah. Fe hevjînê min li aliyê min sekinî ez rastî bêjim. Hevjînê min wê çaxê bi min re sekinî min got cara yekemîn e gi wilo li pî min sekinî qerarek ino mesîrî ino ez ê ji ji dervî malê îcar ez ê kar bikim. Zarê min gelekî bi min re sekinî. Hate xweştir. Malbata min gişa yanî de'm da min. Yanî de'm çawa de'mek nefsî, qewet dan min, hêzek dan min û ser vê hêzê min kar kir. Di 2018 di navend vebû. Belê. Ji xwe ji wê demê heta niha jî tu karê xwe hîn berdewam dikî. Ez karê xwe berdewam dikim. Û tiştê xwezayî ya dê hûn ser destê xwe didin avakirin ne wilo? Ser destê xwe. Erê em ji derve tînin lê ino tetbîqa wê li malê ez gişî ditebiqînim. Tiştin hene ez ziyûta jê dixericînim. Gi mekîne li cem me hebana. Min ê nehewcî me ji derve jî tiştê xwe baniyaya. Bi rastî yanî ez ser destê xwe ez çêdikim xeltê xwe gişî. Înşallah serkeftin be. Tim û dayim jî di rojên pêş de em bibînin ku ew tiştên tu dixwazî jî li cem te werin peydakirin û nehewcî tu bişînî ji derve. Înşallah. Giştî ji bin destê te çêbibe. Hey tu sax be wey hûn her hebin. Bi rastî yana tişkî din jî heye ez didim nê komîna xwe de jî ez hevserok im. Di ber karê xwe re. Tu karê taxa xwe jî dike yanî wekî tax wekî hare him jî ji bo xwe taybetî jî. Ekîd. Ez vî karî jî dikim. Ana piştê dewamê ge ez derim yanî pirsgirêkek çêdibe tiştek çêdibe ez hazir im jî tê de. Saeta te xweş te. Niha tu çawa tensîq dikî ya dê ewqa kar ewqa tişte dayî pêşiya xwe? Bi rastî yanî elhemdulillah. Bi rihekî xweş jî nêzîkî wan dibe. Bi rihekî xweş û hemasî yanî ez derbasî karê xwe dibim na elhemdulillah kêmanî ne dixim aliyê vir de û ne aliyê karê xwe de û ne aliyê malbata xwe de jî bi rastî. Karê malbata xwe ez bi şevê ez dikim. Divê karê bi şevê seyd e ji însan re. Ez bi şevê karê xwe gişî dikim. Ji bo dikarim bi roj jî bi rehetiya xwe. Ji bo dikarim bi roj bi rehetiya xwe ez zanim tiştek li dû min tune ye. Na elhemdulillah tensîq heye yanî heya niha ti pirsgirêk ji min derneketine. Em kêfxweş bûn me te nas kir. Saeta te xweş be. Em jî kêfxweş bûn. Em jî qewet bi ji bo karê te. Wê sax be. Sax be keza. Saet xweş be yadê. Saeta xweştir. Dayikên hêja û delal kesên di van kêliyan de li me temaşe dike, me jiyana dayika xwe jî bi awayekî berfireh nas kir. Bi hêvî me ew demeke xweş û geş qedandibe. Niha jî ji bo na we dibêjim bi xatirê we.